Xwediyê wî dengî Yedula Mihemedî koça dawiyê kir. Yedula xelkê Sine bû, di nav Sineyiyan de bi Ayedê jî dihate naskirin. Wî di zaroktiya xwe de stran digotin, di nûcewaniyê de çû nav hunerê, lê dema bû genc karên mezin kirin. Weke yekem hunermendê Kurd li gel orkestraya mezin ya Radyoya Tehranê stran gotin. Hemû hunera wî di gencatiya wî de bû ku gihişte lotkeya hunerê, 78 stranên wî hene. Hindek stranên vî mirovî mendehoş dike. Yadullah dema ku genc bû dibe evîndarê keçeke Mihabadî bi navê Miryemê. Em dizanin naveke din yê Mihabadê Sablax e. Vêca strana Miryem Sablaxî ji vê evînê ve derket û çû nav hunera kurdî. Niha jî li ser zimanê gelekan e. Straneke dî ya bi nav û deng Bêro bêro ey bêwefa ye. Hindek caran qeder weke wî strana Yadullah bêwefa ye. Sala 2016 Yadullah tûşî celteyê bû. Bandoreke xirab li deng û li hemû bedena wî kir, êdî hergiz nekarî stranan bêje. Yadullah gileyî li Kurd hebû. Ême nav Kurda ta nemrî mehala kavra nekbê belê xemetî kirdo be Kurdewarî. Dilê wî yê nazik neheq jî nebû. Ji ber ku 20 salan li xaniyeke weke wêrane li gundekî nizîkî Sine dijiya di rewşeke xirab ya aborî de. Ew qasî hejar bû ku 12 stranên wî her qet nehatin tomarkirin. Kurdistanî xweş Vêca Yadullah bi neçarî daxwaza xêrxwazan kir ku alîkariya wî bikin. Alîkarî hate kirin, çareseriyek jî jê re hate kirin lê nexweşiya wî her mabû. Di dawiyê de piştî deh salan nalandin bi vê nexweşiyê, Yadullah Mihemedî di temenê 67 saliyê de koça dawiyê kir. Dengê wî maye, wê bimîne jî. Darî ser qebre.